Belê temaşevanên hêja her li ser vê pirsê ku hejmarek ji derên opozisyona Sûriya ragihandine ku peyvdarê hêzên Sûriya Demokrat HSD Telal Silo cuda bûye. Niha Hozan Efrînî çavdêrê siyasî digel me de ye. Hozan ev demê te baş hinek nazelalî heye derbarê cudabûn û cudanebûna peyvdarê HSD. Gelo jêderên opozisyonê belav kirin rast in? Zor spas, zor spas ji bo we. Derbarê çûyîna Talal Silo peyvdarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk eva di cihê xwe de ye çûye ew rast e. Lê her kes bi gorî xwe tişta dibêjin hinek hene wiha dizanin ki Hêzên Sûriya Demokratîk wekû hinek alî wekû hinek aliyên opozisyona Sûrî bi riya kesayetiya bi rêva diçe. Lê di rastî de çûyina Telal Silo û neçûna wî wekû yek e. Yanî Telal Silo kesek bû dema ku hat nav Hêza Sûriyê Demokratîk li gel lîwayekî hat yanî qed nebû 200 kes kêmtir li gel wî hebûn. Dema ku çû bi tenê çû yanî ji ber wê yekê hatina xwe û çûyina xwe ew bi xwe zirar bi xwe kir yanî zirarê ti carî bi hêzên Sûriyê Demokratîk nake. Ew tinê bû ew bi tinê jî çû bes gelek zanyarî li cem wî hene. Na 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 zanyarî tune ne. Talal Silo tenê peyvdar bû. Peyvdar û zanin çi ne? Ne wekû li Herêma Kurdistanê ya wa li cûlikî din ew hemû kul bi kul be hemû tiştek bê. Na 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 na. Talal Silo tenê bes peyvdar e bes henî civîna beşdar nebûye yanî civînê mesele niyet wan beşdarî nekiriye. Na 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 civînên girîng beşdar nekiriye ew bi xwe jî dibêje. Ew bi xwe jî dibêje dibêje heta niha nikarîn min derbasî nav civîneke girîng bike ke min li gel tehelufê duwelî hewpeymana duwelî danûstandin bikim. Yanî ew tişta nîne. Yanî zanyarî û agahî li ba wî tune ne tenê ewa witûbêj bû yanî peyvdar bû. Peyvdar jî çawa? Yanî hemû tişt dihat amadekirin ji aliyê serkirdayetiya Hêzên Sûriyê Demokratîk ve û pêşkêş dikirin digot here vê bixwîne. Eva bû tiştekî xwe tune bû. Belê. Cudabûna Talal Silo û peyvdarê HSD di vî demî de ji bo çi vedigere? Nakokiyên serbazî, nakokiyên pêkhateyan yan tiştekê din? Ez nirîna xwe didim, ez wî jî nas dikim yanî me bi hev re jî me da standin yanî belkî em çûyîn me bi hev re karê wî jî min dît min şopand yanî wekî din jî her kes zanê li karê wî yanî cudabûna wî ew tengav bibû berî vê wî dixwast ke ew wekû çawa li nav artêşa Supayê Azad her tişt bê ema li nav hêzên Sûriyeyê Demokratîk Sîstem her tişt e, ne kes. Wî dixwest wek kesek bibe hemû tiştek. Hemû tiştek bixe destê xwe. Ne we ye. Ew bi xwe peyvdar e. Peyvdar çi ye? Peyvdar tiştekî jê re tê gotin, didê ragihandin. Eva ye. Ji bo wê nabe yanî her tiştek, her kesek dibê ku gorî sîstema ku heyî kar bike. Ewa fikrê wî cuda bû. Lê dîsa jî çend salek e di nav xebatê de ye. Ew dikarin bêjin belkim hêzên Sûriyeyê Demokratîk fêde ji wî girtin lê belkim wî fêde ji hêzên Sûriyeyê Demokratîk negirt. Ev rastîk e. Belê. Baş e kekê Hozan yanî bo çi di vî demî de cuda bû? Cudabûna wî di vê demê de, cudabûna wî di vê demê de ya di demeke din de be jî ez dibêjim pir normal e ji ber ku çima Rast e, hewldanên em bêjin Tirkî jî gelek hebû. Bi xwe jî em bixwazin nexwazin ji pêkhatî Tirkman bû. Va însan e piştî sê sala her hal nikarî êdî berdewam bike. Ew aktîvbîna wî lawaz bû. Ji ber wê yekê jî ew biryara xwe stand. Ez bi xwe nêrîna xwe dibêjim. Ez dibêjim Normal e yanî bi azadbûna xwe hat û bi azadbûna xwe jî çû. Tiştekî di vê wextê de çima çû û çima hat ez di wê bawerî de me eva jî wê demê pêş de wê bêli bibê. Baş e yanî beriya niha yanî cimaetên HSDê çi gomanek ser vî kesî nebûye? Bi rastî me re mirov rastiya bêje tim goman tune bûye û karê wî jî karên wa xerab. tune bû. Tiştê gurava wî ew bû tiştê ku dihat amadekirin wî jî li ber ragihandina dixwand yanî va tişta dikir. Ema wekî din jî berî vê çend meha daxwaza îstîqaleyê kir. Gotî ez dixwazim dest ji kar berdim êdî ez herim cam zarokê xwe yanî va gotina jî kir ne ku nekir. Ema wê demê dema hîn Reqa di şer de bû. Ji ber wê yekê jî rêveberiya Qesedê jê re gotibin ecele meke em piştî Reqa rizgar bê em ê hinek hengav bistînin. Her kes wê xebata xwe de gorî xwe gavê xwe bavêjê. Yanî wekû tiştekî tişt hebû ji alî wî de yanî wekû ke reht bûye, helak bûye, nikare êdî ev tişta hebû. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de me serkirdayetiya giştî a Hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî bi îhtiram û bi rêzgirtin li gel wî danûstandin jî dikir û ez di wê bawerî de me jî çûndina wî eger Tirkiye bi kar neyênê wê gelek baş bê eger cihê xwe rûnê tiştek nekê em bêjin neçe nav artêşa azad û li dijî Efrîn û li dijî Idlib û li dijî cihê me yî din niqtê me yî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk tê de ne kar nekê wê gelek baş bê. Baş e niha gelek dibêjin yanî ew metirsî heye ku Talal beriv Tirkiye çûye yanî ev çi metirsiyekê digehînî? Bi rastî rast e. Niha Talal çû cem Tirkiye wê her Tirkiye jê bixwaze yanî Tirkiye wî bi kar bêne. Lê bes tiştê ku herî baş çi ye? Talal tiştekî nizane ji zanyariyên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Tişkî ez dikarim bêjim ji te re, hetanî ji Ramî Ebdurehman re gotiye û gorî gotina Ramî Ebdurehman ê Rewangeha Sûrî Mafê Mirovan dibêje ji min re digot yanî gilî dikir digot yanî tiştî nadin dest min, min nabin ti ciyê girîng demê ku çalakiyek were kirin agadarî min nakin, tiştekî agadarî min nakin ez wekû waciha ez bi kar têm. Yanî bi xwe jî wek gotina giliya kiriye yanî ji ber wê yekê jî bi rastî jî tu cihê wî ke ew bizanibe tiştê sirrî, tiştê nehînî, tiştê girîng ê stratîciya Hêzên Sûriyê Demokratîk bi rastî jî tune bû. Gelek baş e. Berî niha te gotî çi metirsiyek li ser çûna wî nîne bo Tirkiye. Baş e boçî yanî çi metirsiyek nîne li ser çûna wî ji bo Tirkiye? Ji ber ku ev tişt pir normal e. Gelek kes em bêjin berê jî berê wî jî çûn Tirkiyê. Ew jî berê li Tirkiyê bû. Ew berê jî çûbû Tirkiyê. Ew berê dema ku li Raî bû, serokê Lîwayê Selcoq bû. Dema DAIŞ hat, wî girtin rojekê, piştî wê wî berdan revî çû Tirkiyê û piştî wê ji Tirkiyê jî hat nav me. Yanî wê Tirkiyê çi bike? Yanî Tirkiyê yekê wî bi kar bînê dibê ku derxînê bike mesûlek di artêşa azad de bi nav yanî ji bo wekû biçim derxê meydanê ev be. Bes başka tiştekî din ez bawer nakim. Yanî tirsa me çi ye? Em dibêjin tune tirs nîne. Çima? Ji ber ku Talal Selo Yanî tu zanyarî, tu tiştên stratejî di destê wî de tune. Ji ber wê yekê dibêjim yanî. Belê, yanî ew dibêjin elesas ew hatine piştguhxistin û ereb jî dibêjin yanî kurdan em piştguh ê xistîne. Yanî te çi vexwendinek li ser vê çendê heye? Çawa dixwazim navarokê nas bikim? Dibê elesas ew Talal Silo gotiye ew pêkhateyên wan yanî ew boyne hatine feromoşkirin di nav Hesetê de berî niha pêkhateyên Ereb jî hozên Ereban jî yanî gotibûn ku Kurdan pişt guh êxistîne. La di nav Hêzên Sûriyê Demokratîk de kes netê feramûşkirin, hemû jî karê xwe dikin, hemû jî wek hev kar dikin. Lê em bixwazin nexwazin, lê demê kesekî werê yanî helak nebibê û newestiya bê, berê jî tekoşînek nekiribê di nav Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ke 5 sal in derbas dibe, werê ke çavên xwe li karên zêdetir bê, û eger îmkan û tuanayê wî nebin Hêzên Sûriyê Demokratîk derfet nade her kesî. Niha li bar Hêzên Sûriyê Demokratîk tiştê herî serkeftê çi ye? Yek genc û jin esas in. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê serkeftina wê çi ye? Serkeftina wê Rojavayê Kurdistanê bi sîstem bi rêve diçe, ne bi kesa bi rêve diçe. Kesayetî Rojavayê Kurdistanê bi rêve nabin. Li wir sîstemek heye, ew sîstema Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe Belê, gelek spas bo Hozan Efrînî çavdêrê siyasî ku li stûdyoyê bi awayekî rastewxwe digel me dabû.